ve hezaran Ukrayniyên ku ji şer û dagirkeriya Rusyayê direvin bi cil û bergên zivistanê û sir û sermayê da ketin duyêk û xwe gihandin îstasyonên trenan yên qelebalix da ku ji Ukraynayê birevin û biçin welatên cîran wekî Polonyayê. Koçberên ku li ji Lviv hatî, çîrokên xemgîniyê û nîgeraniyên xelkê ji ber tirsê reviyan e vedigeran li Polonyayê. Yek ji wan trenan gehêj bajarê Przemysl yê Polonyayê û koçbera Ukraynî ji bajarê Lviv Natalya Pivnuk behsê alûziyên revîngeya xwe dike. Але приїхала ціла. Ez ji Lviv bi trênê hatim vir. Pir zor bû. Gelek kes hebûn. Ji aliyê fîzîkî û derûnî ve pir metirsîdar bû. Gelek tengasî û tirs hebû. Trên pir qerebalix bû. û ev jî dibû sedema aloziyên pirtir. Xwendekarê Iraqê û koçberê ji Lviv hatê Osman Adil Abêd ji ber şer reviyaye û dibêje ku ev bi lez û bez ji bajar derketiye. When we wake morning, there's some shout. Sibehekê dengê qêrîn û hawarê hat. Her kesî baz da ku xwarinê bikar û mel her derê dengê bombeyan bihîst. Piştî wê mezû çanta û cil û hinek belgeyên xwe wergirtin û em beziyan bo stasyona trênê. Leşkerên parastina herêmî ya Polonyayê amade bûn li îstasyonên trênan ku harîkariya koçberên ji Ukraynayê hatine bikin. Щоб війна в Україні. Чекаємо швидко сюди до Польщі. Li Ukraynayê şer heye, em hemû direvin Polonyayê. Parastina Snur ya Polonyayê dibêje ku ji roja pênşemê êreve dema ku êrişa Rusyayê dest pê kirî, nêzîkî 213,000 kes ji Ukraynayê derbasî Polonyayê bûne.